Tu dibihîzî guşeguşa kaniyan. Clemens Brentano. Tu dibihîzî guşeguşa kaniyan. Tu dibihîzî awaza sisirkê. Bihêle em guh bidinê. Çi bextewar e yê di xeyalan de dimire, çi bextewar e yê ku landikavî asîman e û yê heyv vî bi lorikan re radizîne. Wey çi xweş wê bifire, yê ji wî re xewn baskên xwe wedike. Çi bextewar e yê li ser banê asîmanê şîn stêrka kom dike mîna kulîlkan. Razê, xewnan bibîne, bifire. Ez ê te zû hişyar kim. Û ez, ez ê hingî gelek bextewar bim.